Temaşekerdoxê ma yê erciyayê ekrananê Çarpel Medya ra dem baş şima re, şanê şima weş bo. Ez Enwer Yılmaz, ez onca bi programêko newe de verê şima de ya. Sek şima zanî bi aşman o ki ma Çarpel Medya de Zazakî, Kirdkî, programanê Zazakî, Kirdkî bi meymananê xo yê cîya cîya û erciyayan virazenê. Xebata ma, programê ma bi meymananê ma yê cîya cîyayan dewam kena û ma zî şima ra wazenê şima hîna zêde wayîrê ziwanê xo vecî û nê programanê Kirdkî, Zazakî teqîb bikerî, wayîrê ci vecî. Belê temaşekerdoxê ma yê erciyayê û ezîz emşo meymanê ma yê ku erciyayê esto, meymanê ma Birêz Kanî Xulam o. Birêz Kanî Xulam ti xêr amê programê ma. Spas, spas kena. Temaşekerdoxê ma yê erciyayê emşo Kanî Xulam semedo ku bi serran o ku Amerîka de yo, uca de maneno, cuyeno û xebatê ey yê akademîkî estî û nuşteyê ey zaf bi qîmet estî û ma waşt prosesê weçînayîşê Amerîka ser o ey de qisey bikere, ma fikranê ey û analîzanê ey bigêre. Sek şima zî zanê Amerîka de en demo peyîn de mîyanê aşma verîni de weçînayîşêko muhîm estbi, weçînayîşê serekî yê Amerîka estbi. Çar serrî Donald Trump Amerîka îdare kerd. Serêkêko ecêb bi, heme dinya zaf meraq kerdêne ke Donald Trump do senî Amerîka îdare bikero. Sîyasetê Amerîka zî sek şima zî zanê tesîrê xo heme dinya ser o keno. Amerîka her ca de ya, Amerîka her ca de mijul a û wazena her ca ra yo fayde, îstîfade bigêro semedê welatê xo, dewletêka pîl a. Heta tira vanê quweto super dinya de. Birêz Kanê Xulam qisur mewin bi binêk derg kerde, emşo wazeno fikranê to bigêrî weçînayîşê Amerîka semedê hem Amerîkayijan hem semedê miletanê dewletanê bînan zaf zaf muhîm bi. Ma wazenê to di Amerîka weçînayîşê Amerîka ser o bi şeklo di qisim di beş yo program bikere û analîzanê to bigêre. Beşo yewin de ma wazenê sîyasetê Amerîka yê dinya ser o bi taybetî weçînayîş û nê karakterê serekan ser o qisey bikere. Yanî ez dîrek bêrî to gore Trumpî çar ser bi kilmî ez wazena fikranê to bigêr çimkî weçînayîş ser o zî ma qisey bikere. Çar ser Trump dinya senî îdare kerd Amerîka û dinya? Trump însanê ku ewk bi, teng bi, însanê ku zaf vernî xo nêdiyê, însanê ku Müslümana ra ma vac hes nêkerdê, însanê ku siya ra hes nêkerdê, fenê Tirkî vanê ırkçı bi. Esl yani ewkê jê dîrokê jê ewk bi müteahhit bi yani ticaret ra ame. Amerika 244 serriya 232 serriyo ewk viraziyeno. İnsan yani demokrasi esto. Serokan cimenê. O heta enka 46 hebî serokî biyê. Serokî eşkenê heşt serrî serokatî bikerê û çar serrî ra rêk ewk esto. İmkanê to esto eşkenê vajê kam bibo serokê min. Ena rey 2600 de joy bawer nêkerdê Trump qazanç bikero. Tayvanê Rusyayê hetê jê ke, Tayvanê internet de ray xo rê dî û xo raver da. Yani bi serok qanun esto. Joy nêşka bido vindarnayîşî. Diyayîşê mi de ewkê qîmetê Amerîkayî ard dewar. Diyayîşê mi de dinya adirê dinya ke zêde. Diyayîşê mi de şer ra hes kerdê. Diyayîşê mi de ma vaj Kurdanê ma ra Rojava de va Reqa bigerê, Daiş tinê bikerê, tinê bikerê. Û çend aşmî kewt beynati, çend serî kewt beynati, serêk, di serî kewtî beynati. Û Erdoganî ra va şo êrîşê enê dûtanê Kurdan bik. Yano eno Amerîka leqna, kongre leqna, etiya çapemenî zaf xurt a. Gelek însanî ewk bî, dicayî va enê tûtanê Kurdan hetê ma ke û ma dinya êşêke ra feletna û Erdogan û Trumpî bî jo û dostê ma Kurd Kurdê Rojavayî rotî. Yeno ez eşkena ena mesela zaf hera wa, zaf xorî ya. Merdim eşkeno zaf çiyan vaco, feqet ez enka enî çiyan vacî. Mesela çi Obama yo beyanatêk da çend roj yanî aşmêk vere cû va semedê ku demê mi de Obama ma zanê ki di demî Amerîka îdare kerdê yanî. Raşt e, 8 serrî. Normal bi yanî îna zaf ne hewl ne xirab Amerîka amêne îdarekerdiş. Nika Trump vano semedê ku vera mi yo hêrsêk bibi, vera reşikan yo hêrsêk bibi, Trump ame weçînayîş. To gore yanî mesela ti daha baş zanî psîkolojîya weçînayoxanê Amerîka. Yanî bi çi sebeb ra o wext yîn aciz bî Obama ra, demokratan ra û yîn vera xo da çî, verê xo da Trumpî? Meseleyê Trumpî ez texmîn nêkena meseleyê weçînayîşê jê meseleyê siyan bi. Nüfusê siyan Amerîka de sera 10 o. Nüfusê ceniyan Amerîka de sera 50 o. Wexto Trump waştê bibo serokê Amerîkayê, demokratan cenekêk da vernî, Hillary Clinton. Amerîka diyayîşê mi de, eno fikrê min o. Çiqas raverî ke de bo, çiqas ma vaje dinya de ravera, ma vaje însanî rê şewtê aşme, ma vaje iPhone viraşto, ma vaje yani dewletêka quwet a. Ekonomî jay zaf pîl o. Quwetê jay, eskeriyê jay zaf quwet a. Tay çiyan de fenê kurmancê ma vanê kevneperest a. Yani zaf raver niya. Yani teng a. Ma vaje diyayîşê mi de nê Amerîkayijan nêwaşt cenekêk bibo serokê jîn. A heta Trumpî qazanç kerd jo. A diyên Amerîkayijî ewkê yani seyîn vajî to ra demokratê. Nêwazenê ma vaje mêrde bibe serok wa cenîk bibo serok. Yay ke babê bibe serok wa lacîk bibo serok. Waştê însano newe, guniya newî, fikro newe wa bibo serokê jîn. Çünkü Hillary Clinton mêrdê jay beynatê 1992 û 2000 serokatiya Amerîkayê ke Bill Clinton. Mesela ez to ra meseleyek vajî. Rojo ku Trump qazanç ke ez şibiya şarşî ez raştê hevalêk amiya, hevalêko Lübnaniş. Ayna min ra hewa. Min va belkî ew bibo. Çünkü Trump xerîba ra hes nêkeno. Min va belkî endîşe bikero vajo o Trump ro ma bida ma ra vajo şo Lübnan, yek ma ra vajo şo Kurdistan. Hewa, min va xeyro ti çî rê hewenê? Va Trumpî eyro zerrê min kerda rehet. Min va çî rê? Va kanî ez û ti ma Rojhelato Navî ra yenê. Va ewja wexto jo bibeno serok, wazeno lajê jê bibo serok, wazeno keynê jê bibo serok, yeke wazeno tornê jê bibo serok. Mesela Hüsnî Mübarek waştê lajê jê bibo serok. Mesela Hafız el Esad lajê jê bi serokê Suriye. Mesela Atatürk homay ke tu dijê çinê bî. Tu dijê bibî, aga ê bibî serok. Belê serê Tirkiya. Va zarî min biya rehet va xanedanî Amerîka çinya. Va qey xatirê demokrasî enê seçimî enê weçînayîşî va keyfê min zehf ardo. Yani min va ez Yani vanê Obama ra zêde yani yo bertekêk hêrsêk vera Hillary Clinton bî. Nê cinya Hillary Clinton. Ez anu vana jo a diyên meselê siyan enka mekteba serokatî çinya. Yani demokrasiyan de hem şanso hem ma vajı tekiliyetî insanî estê ma vajı yani enka mesela êku siyaset şew bi roj xebetiyenê yani profesorê siyasetî vanê eger Twitter çinêbê imkan çiniyo Trump aga nêbo serok. Çünkü wexto Twitter bibe ma vajı derhal milletî eşkê xeberê jî bigirotê. Berê joy gere bişibê qezetan, gere bişibê televizyonan, gere bişibê radyo. Enka tweetek erzeno 90 milyon insan cêbê xwe de eşkeno tweetê jî bivîno. Yani mesajê jî bivîno. Yani dinyeka bîna ma enka dinyeka bîn de ma dinyeka anûne de teknolojî vernî giroto. Yani fenê ku ma vaje te bergîrek ramenê hewsarê jî çiniyo. Yani bergîr to beno ciyan belkî tu nişkenî bide vindarnayîşî. Yani ma vaje te kewtê taksiyek frenê jê nişxulyeno. To beno ciyan. Yani eno ma eno hengame de ma eno ewktê eno goşe de. Ez işkena in çiyan vajî. Birêz kanî mesele ma sebebê qezençkerdişê Trumpî ser ma qisey kerd yani to fikrê xo izah kerdî. Nika zî ez wazena sebebê vîndîkerdişê Trumpî çi yo? Aya binusê. Sebebê jî Amerîka şoq bî diyayîşê me de. 4 ser yo eno insan neşkeno fekê xo bigero. Jo. Yani fenê ku haşê huzuran ma vajı tûtî benê nêweş neşkenê xo vindarnê a nûşinê tuvalet eno ki neşkê xo vindarno. Jo. O diyin ser seba tabek vatê hele şanê tabek bîn vatê. Yani insanê ku waştê her kesî bixapêno. Yani ma waştê demokratan bixapêno, waştê Çînijan bixapêno, waştê Erdoğanî bixapêno, waştê kurmancê ma day xapênayîşî. Yani insanê ku wexto karakterê jî çinêbo, insanê ku vajo ez eşkena dinya bixapênî, o insan xeyrê jê nêrseno dinya. Belki xeyrê jê birso ê, fakat xeyrê jê nêrseno dinya. Jo. Xeyrê jê nêrseno Amerika de. Xeyrê jê nêrseno dinya mesela Amerikayê can de seran 10 nüfusê jin siyao. Enka mesela 74 milyonî tûtî estê Amerika de. 37 milyonî tûtî yani nîmê jîn sera 50 dadî babê jîn Avrupa ra amê. 37 milyonê bînî dadî babê jîn Afrika ra, Asya ra, Güney Amerika ra, yani Afrika, Amerika başûr. Amerika fenê ku ewka, yani jo gel, jo xelq tedi çiniyo, yani jo millet tedi çiniyo. Amerika fikra, yani millet amo etiya, vano destur esto, ma enê desturi bikerin. Ne xatirê milletê ma vaje Almanya, ne xatirê milletê Tirkan ya yekî Kurmancan. O esto. O diyên 2040 de yani 20 ser badê joy Amerika o bibo sera 50 jo dünya yani ma vaje Afrikayê jî Asyayê jî ê bînî sera 49 sipê. Yani eno istatistiki esto. Diyayişê min enê çî yani amey raver, amey ewilî yani amey vernî o qê ajoy Trumpî kevinî. Trump hali hazır vanım nêkerdo vinî, hali hazır. Ew ku yani seba nê di sabay di rojî badê joy delegey o go bêrê Washington o go oyanê xo berzê edet û etiya. Dinya alem vintertiya o go ku enê ew bikerê. Yani rayanê xo bidê Bidenî. Heta o rojîk resmî niyo. Yani di rojî bacê go resmî bo. Ma go bizanek serokê Amerîkayê kam o. Nika çiyo ku bala me ante mesele seke ê ki benê serekê Amerîka zehf erey dest bi kar kenî. Yani no zî modelêko ciya yo, ez nêzana modelêko senîn o. Mesela Trump hema zî qisey keno, hema zî ma va qeraran gêno. Mesela semê Afganistan, semê Afganistan yo qerarêk gurêti. Semê Iraq ma zanê qeraran gêno. Gel vano ma eskerên xo yani seba Suriye zî va ma antî ez nêzana ma vindenî falan. Yani no huquqî yo nê keko yani çî problem çin o. Nika eşkeno mesela derheq Tirkiye de zî nê rojan de beno ku ambargo, meseleyê ambargo esta. Yani nê qeraran eşkeno imza bikero yani huquq çi dano ci, destur dano ci. Ya heta 20 aşma yena serokê Amerika yo. Çi eşkeno? Yani tabi kanun yani zerê kanunan de eşkeno çiyan bikero, nêşkeno. Avaj nêşkeno joy berzo hefs, yani Türkiye. Mesela Erdoğan Demirtaş rê hes nêkeno. Demirtaş rê şeweno Edirne. Trump wazeno, zaf wazeno. Quwetê jê zê quwetê Erdoğani bibo. Zaf zaf wazeno quwetê jê zê quwetê Sisi bibo. Yani ma vaje Saddam Hüseyin enka merdo, şiyo ceheneme wazeno waştê quwetê jê gorê Saddam Hüseyini bibê. Eno ewko, eno alametê diktatoriyê, eno alametê demokrasi niye. Yani demokrasi qe insanan niyo. Demokrasi qe heminano. Yani mane demokrasi hemme. Mane diktatori ez. O ew kesto, yani o problem esto. Eno adetê ku 2044 serî verjoy Amerika nizdî 50 tenan amey têhet eno serokê hîryes hebî eyaletan 1776 de va ma dewletek virazi ma Britanya ra beynetê xo bikere Britanya ma Britanya ra vaji xatirê to o ardî ê rojî kanunî viraştî ê rojî şertî nayî ro ê şertî hemay devam kenê. Ha mesela ez örnekek bidî to mesela kanun anayasa yani destur nêvano serokî çend serî eşkenê bibe serok. George Washington o ewilî bi serokê Amerika general bi badê coy hevalanê jê va mileto ra hes keno ma wazenê ti bibê serokê Amerikay êk va tamam 8 serî serokatî Amerikay kerd. Badê 8 seran eşkê 4 serî bînîk bimendê eşkê heta bibe bimendê fakat insanêko nizm be insanêko nêvaştê û Amerika xeyrî jê birso ê tenê waştê Amerika xeyrî jê birso her kesî. Va 8 serî beso ez xatirê şima wazena va ez spasiya şima kena şima ez kerdo serokê xo şi. O roj heta 1930 heta 1940 o adet devam kerd. Her kesî di rey serokatî kerdê o badê joy xatir waştê. A ser herb bibi. Wexto herb bibi Franklin serok bi Roosevelt. Rooseveltî va ez miyanê ortê herbî de wa. Va merdim miyanê ortê çemî de wexto bergîrêk rameno baş niyo merdim bergîrê xo yani joy ku bîn bêro serê bergîrî. Va tu miyanê ortê çemî de, tu miyanê ortê zehmetî de, tu miyanê ortê şerî de. Va ez agav wazena diye serî bibî serok. Badê joy şer devam kerdê. 1944 de herbê cihanî. Velhasıl o 4 rey bi serok. 1950 de kongre kanunêk va. Va etiyara pey. Şima eşkenê di rey tenê bibê serok. Qey acoy enka di rey tenê eşkenê joy eşkeno bibo serok. Mesela Obama meşû ewk bi. Yani miletî te ra hez kerdê. Xortoy ki 59 serro eşkê 4 serî yani bînîk bibê serok. Feqet qanûn va nê. Welhasil enka eno edet o û kongre eger ma vaje wexto amî têhet aşma joyîne kongre yana têhet eşkenê yani kongre zehf muhîm a. Ê 435 hebî milletvekili û 3 heb senator. Eger ê vajê ma qanûnêk veje rojo ku seçim to ke vinî o roj tu şêrê kê xwe. Di aşmî tu nêşkerê bibê serok. Agav eşkenê onu bikerê. Fakat halê hazır Yani ez çi serûz min va mesela Trump ra zehf kesî aciz bî. Raşt e. Yani hînî wazenê wa qisey nêkerê wa şêrû. Nê ez mesela ez sözü to şeker bibirnî. Ta insanî Trump ra zehf hez kerdê. Mesela serokê Tirkan Erdoğan Erdoğan Trump ra zehf hez kerdê. Serokê North Korea Bakur Trump ra hez kerdê. Amey têhet. Serokê Macaristanî Trump ra hez kerdê. Serokê Brezilya. Ama tu wexto aynenê riyanê jî nera, tu aynenê dîrokanê jî nera, enê heme ew kê diktatorê. Enê heme insana ra hez nekenê, enê heme Müslümana ra hez nekenê, enê heme ceniya ra hez nekenê, enê heme siya ra hez nekenê. Dünya enka ma vaje Biden kabinê xwe ew kerda eyan. Wexto tu aynenê kabinê jê ra enê ku hetê jê bikerê baqanê jîn fenê ma Türkiye divanê enê ceniyê enê siyayê enê ma vaje Hispaniyê ma vaje enê newi amê ma vaje Cuba ra yekê yani Amerika yani wexto tu aynenê mesela Türkiye de ma vaje wexto jo kabinet aynenê kabinê Türka hemme mêrdê jo o din tacira zimbêlê jîn estê tacira zimbêlê jîn çiniye. Yani de fark esto. Tabii Türkler o yüzeysel. Fakat aynen Almanya ra, aynen Fransa ra, aynen İngiltere ra yani ceni merde denklemi esto, bazen jo bu. Milletu ku tebera amo, ku ma vaje 400 mesela siyay 400 sero Amerika de. Bizeri ne ame? Yani roja ewilî ra uca de yani. Belki sey koleşî la uca de bi yani. Şarê uca de. Raşta yani Amerikayı jê. Tu neşkenê vajê mesela Trump tera hes nekerdê vajê şêrê tera vatê şima Amerika ra hes nekenê şu Afrika. İnek vatê tu kalê tu Almanya ra ame. Ege tîk etiya ra hes nekenê tîk şu Almanya. Yani eni meseleyê bibî. Yani bi rastî birêz kanî yani mesela ez bi xwe zî îdarekerdişê Trumpî ra ez qayil nêbiya, razî nêbiya çünkü ciyayî yani insanan ciya kerdişi ma va tevrê antidemokratikî ma va helwestê antidemokratikî yani şar xwe ra parçe kerde û ma va tay çî estî yani milletî yan zî bawerî mesafê înan estû vera jûbînan. Çünkü tarix de problemi pili veciyayı. La insanu raşt, insanu demokrat daha weş zani gerekî seba seypeyi, seba yewiti, seba entegreyi xebat bikeru, mava qısey bikeru, siyaset bikeru. La Trump ena nêkerde. Sektova yani Erdoğan beno serekê populisti zî xura eno çimere xu kenî wayî mesele. Yani kokê inan zî yew. La Trump şi. Yani Trump ra pey kam şinu merdim nêzanu. Nika serekê ku bîn Joe Biden yani bi taybetî siyasetmedê ku siyasetmedarê ku zaf bi tecrübe yo. Û tabii tenya Biden nê to zî binêna verî to behsê ci kerd Kamala Harris mesele. A zî siyasetmedarê ka muhîm a. Rolê û tesîrê ya zaf zaf zêde bi wêçînayîş de. Yani ez wazena ma nika zî binêk behsê sereko newe Joe Biden bike. Ma zanê ki sey namzetê demokratan ame weçînayîş. Yani ti karakterê serekê neweyî senî vînenî? Hetê. Karakterê mabenê ey û Trumpî de çi ferq esto? Ma eşkenê îna zî vajin. Ya. Biden yano insanêko durust o. Insanêko nefsê jê nizm o. Insanêko zano henekan bikero, henekê jê ki insanan nêdijnenê. Mesela wexto Trumpî fekê xo kerdê ya, ma vajê cenî aciz biyê, ma vajê siyayî aciz biyê, ma vajê Müslümanî aciz biyê. Biden eger henekan bikero ki keyfê insanan arno. Ez meselêk to ra vajî. Ma vajê eger şêro mehley İrlanda, ku İrlanda ra ameyê tiya, mesela Boston şehrêko zaf tede İrlandayijî estê. Vano ez İrlandayij a. Yani keyfê jî nareno. Ma vajê şêro hetêka nîmê Fransız o, nîmê İrlandayij o. Yani kokê jî. Şêro ma vajê mehlê Fransızan, vano ez Fransız a. Yani keyfê insanan areno. O evkê jî esto. Yani ma vajê misal Erdoğan bêro Diyarbekir vajo ez Kurd a. Ya ik vajo ez madır Zazaki xeberî bido. Ya ik Kurmancî xeberî bido. Yani eno evkê jî esto. Eno siyasetê jî onu weşik, nermik, keyfê insanî ardiş. Hükümat, manê hükümatî çi wo? Manê hükümatî gel birisno merhelêka newî wa keyfê jî daha zêde bo. Wa sihetê jî daha baş bo. Wa karê jî daha xurt bo. Wa qê tutanê xo bibo ewk. Yani rayê jîn bek akerdî bo. Biden bawerî enî çiyan esta. O jo, o diyên kurmancanê ma şinasneno. Demirtaşî dir, Demirtaş nê ewk Barzanî dir, şiyo kêm Barzanî. Nanê Barzanî werdo, çaya Barzanî simita, zebeşê ma werdê, Hewlêr de meymanê ma biyo. Wexto Barzanî ame etiya, dawetê kê xo kerd. Eno tabii ko zaf siyasetê Amerika de tabii ko zaf muhim o. Ti joyî ra vajê bê kê min. Ma vaj eşkê vajê ma otele de nan bore ya ma lokanta de nan bore. Fakat va nê, gere ti bêrê kê min. Nan daji. Ez eşkena tabii ko bîn to ra vajî. Mesela vano wexto ez şiya Hewlêr, vano Mesrûr Barzanî, Neçirwan Barzanî, Tûtê jîn, yani torunê Mesûd Barzanî, torunê jîn, amey mi het, min kerdê verara xo. Ez hebo heb çiqas torunê Mesûd Barzanî estê, ez namê jîn zana. Eno kitabê ke vejiyabi. Min ewkêk nuşt, yaziyêk nuşt. Min va werekanê Mesûd Barzanî tenê tûtê xo yê lacînî nêrişewtê verê Bidenî. Keynê ma vajê şeş serey, panc serey tornê jî estê, ma zanê. Îneyk birişewtê verê Barzanî. Eger ma wazenê ver Rojhelato Navî de ma vajê ma kurmancê, ma zazê û ma raverî bawer kenê, ma nêwazenê cenî bindest bê, ma nêwazenê ma vajê vajê ma başê, cîranê ma xirabê, feno ku ma vajê Tirkî kenê. Ma eger ma enê çiyan bawer kenê, lazim o ma enê çiyan raşt bikerin. Eno ki ew ku, yani min yani eno enê çî min vatî niqaş viraziya, xeberdayîş viraziya. Lazim o serokê Kurdan, wendoxê Kurdan ê ku siyaset kenê, insanê zê to, insanê zê min, ê ku namê Kurdan ser o xeberî danê, programan virazenê, lazim o enê çiyan zelal bikerê. Yani wexto ma enê çî kerdî zelalî, raverî viraziyena. Eger ma vajê her çî Mesûd Barzanî raşt keno, aga ma raşt nêvanê. Eger tay çî jî raşt estê, nêvana çi niyê. Fakat eger tay kêmasiyê jî estê û eger ma vînenê, qê xatirê çapemenî, qê xatirê efendim ku yani Türk vanê fikir özgürlüğü, gere ma enê çiyan vaje. Yani aslında ez meseleyê kabîna tabi ma eşkenî ser û qisey zî bikerê. Yani çi esto? Çiyok min fam ke yani ti vanê. Yani her çî rast tamam serekê ma yê ma hurmet nîşanê heminan danî ma tabi merdim xetayan zî vajo yani ek ma yey bînan nêvaji belkî o merdim nêzano wayîrê wîna yew xetayêko mesela na kêmanî xeta ma ne kêmanîyêko û lazim o yani ma miyanê keyeyê xo de zî sekto va ma kêmanîyanê xo ma jû bîn ra ma vaji ke ma daha bieşkê modelêko weş rind ma awan bikerê. Mesela keko semedê ku şima nika teber de yê tabî Amerîka de xeylî wext yani zanayîşê şima seba ma kurdan zî zaf muhîm o yani vînayîşê şima. Spas. Şima çünkü modelê Amerîka yan zî tesîrê Amerîka bîyayîşê Amerîka sebê seba heme dinya zaf krîtîk o. Yani dengeyêka zaf muhîm a. Tabî Amerîka mabênê têkilîya Amerîka û ma kurdan zaf zaf muhîm a. Yani seba ke ma birase azadîya xo Amerîka her çar parçe de zî siyasetêko wayîrê siyasetêko zaf xurtî ya. Yani İran, Iraq, Sûriye û Tirkiye. Nê çar dewletan de zî nika tesîrê Amerîka zaf zêde yo, têkilîya Amerîka. Yani tabî ma kurdî semedê ku ma biresî azadîya xo Amerîka de gerekî ma têkilîyanê xo zaf zaf weş rone. Ti daha weş zanî. Nika Amerîka de zaf weş nêno min vîr cayêk esto şarê ma yê Başûrê Kurdistanê nêzdî 350,000 yo qismêk şarê ma esto uca. Ez tam telaffuz de navê yo nêzana. Namê jê Nashville, Tennessee yo, 50,000 kurmancê ma uca estê. Nika uca de destegê ku pîl diya Joe Biden. Yani to gore sebebê ci çin yo? Yani ma zî ma xeberî viraştî derheqê ey de. Yani ma eşkenî vajî Kurdê ke Amerîka de cuyenî daha zêde nêzdî Joe Bidenî. Ma eşkenî vajî ez tay kurmancan şinasnena perey top kerdî beynatê xo de û hetê Bidenî ke ma tayîn va 5,000 dolarî day tayîn ma vajî 10,000 dolarî day tayîn 1000 Yani seba kampanya pere zî zaf muhîm o yani Amerîka de ne yani? He, kampanya ya pere zaf muhîm o reklam zaf muhîm o yani kurmancê ma heta anka neslo hîrinetî esto 1975 de nizdî 1000 heb aile ame tiya. Tu dijîn bî, tornê jîn bî. Enka nizdî 50,000 kurmancetî esto. Yani zazay estê. Tabi Amerika 330 milyon nüfusê cay esto. Ma zaf niyê. La okey, ma ancî gorê xo ra estê. Benatê Amerikayê û kurmancan enka Amerika dewleta, kurmancî dewletê jîn çîniya. Ogo Amerika daha zaf xeyrê jê ogo çi sero birso kurmancan ogo vajo Demirtaş heq nêkeno hepsxane de bo. Ogo vajo eger Enwer Twitterêk nûseno fikrê xo vano lazim o hukmatê Tirkiyayê zilm nêkero serê Enwerî ya zilm nêkero serê Gültan Kışanak ya zilm nêkero serê joyê bînî. A heta işkeno o vernî kurmancan akerde bo, o vernî jîn pirê a bo, o birê bêşkê nefesê xo bidê, o birê bêşkê boyê xo bidê. Meseley kurmancan diyayişê min meselêka pîl a tabii merdim eger nêzan Tabii programê ko bîn de senî mesele de vaya yani zaf meseleyêka hîre yani têkiliya ma û Amerîkayijan keko ez wazena çünkü weçinayîşê Amerîka seba cinîyan siyayan zî zaf muhîm bî no weçinayîş. Çünkü hem cinî ma va zaf nêeşkî xo ifade bikerî demê Trumpî de. İşte Trump esto yo merdimê ko qirase yo işte di heb cinî kerdî medyatik û enê zona çi yani çi magazin daha vernî de. Şeş rey top eştibi. 4,000 rey şibi mehkema. Milletî gerêjê kerdibi. Hîrê hebî cenî beredabî. Yani eno insanêko yani qewlê ewkara Tirkara ordî ewk nêbi yani hebêko awêna bi. Yani gore tahmin min zî yani muheqeq pê hîle ameyo uca û. Zaf heram zî werdo yanî îna asêno. Tabî keko nika Biden qezenç kerd ma vaje cinîyêk esta ke zaf behsê aye beno. A zî Kamala Harris a. Kamala Harris mesele rayê reşikan neqlê demokratan kerdî. Yanî goro ku mi ê sîyayan neqlê demokratan kerdî. Nika wîna vajîyeno zû to gore rolê Kamala Harris do çi bo? Heta goro ku vajîyeno do biba wezîrê karanê zereyî yanî içişleri. Ya. Di çi eşkena vajî? Jo. Enka dinya de her ca wexto siyaset û demokrasî ma vaje bibo tay ci ra mehlê çepî esto tay ci ra mehlê raştî esto. Eno Türkiye ke esto eno kurman benetî kurmancî eke kurmancî demokrasî jîn bibê dewlete jîn bibê aga onu kî bo. Manê yenê çi yo? Manê jî ma vaje sermaye lazım o qey dewletan karkerî lazım ê qey dewletan. Ta insanî tay dewletî estê wexto enê karkeran û sermaye arnê ca û qanûnê xurtî estê raverî virazenê. Ez eşkena en çî ewlî vajî jo eno dengê Amerika de esto. Qey ajoy Amerika pîla, qey ajoy Amerika xurta, qey ajoy Amerika eşkena insanan birişa û aşme. O diyên her dewlete de ma vaje mi feno ku mi va tay hetê sermayî kenê tay hetê karkeran kenê. Fakat cêko zî Amerika de sera 10 siyayê. Siyay enka eşkenê serokê Amerikayê wecînê. Yani çünkü ê dengê wexto Trumpî gelêk rexney kerdî derheqê siyan de ma vaje wexto George Floyd ame kiştiş qenêşê cenazê jê jo çiyo weşî nêvatî mesela vano heqê polîsan esto dizdan bikişo. Eno ewko eno 200 serre verê jo insanî anu vatê. Yani eno enka jo ew nêvano. Enka mesela Biden vano eger polîsî eger wazenê mecbur bimanê joy ro dê heqê jîn çiniyo serê jîn nero dê. Heqê jîn belkî bibo ninganê jîn nero dê. Agav nêşkenê biremê. Meselê Kamala Harris di çî diyayişê min de estê. Jo ceniyan Trumpî ra hes nêke. Yani Trumpî zaf çiyê pîsî vatî qê ceniyan. Jo. Enî va aga madem tu ma ra hes nêkenê ma ki rayan xo nêdanê to. O Kamala Harris ceniya va ma wazenê cenî paştê ceniyan bigerê. Jo. Yani o mesela vejiya. O Kamala Harris ewka eslê xo babê jay Jamaika ra ametiya. O dadî jay Hindistan ra amiyetiya. Dadî jay Tamila. Yani enê Hindistan de fenê Türkiye de ma vaj Kurmancî heqê jîn zaf çiniyo. Hindistanê ke de Tamilî estê. Êk wazenê bibê serokê xo. Yani wazenê siyaset bikerê destê xo. Belkî nêwazenê Hindistan ra cuda bibê fakat wazenê heqê siyasetî ê bidê. Yani qerarê siyasetî ê bidê. Ma vajen enka senin Türkiye de Demirtaş vano, Gültan Kaşınak vano. Belki ma nêwazenê Türkiye ra cuda bibi, la ma wazenê serokê belediye, ma vaje Diyarbakir de wa Kurmancî bê. Çünkü bajarê ke Kurmancano, bajarê ke Zazano. Qiyacoy ena ceneke eni çiya ra fehm kena. Yani dadî jay ewja ra amî. Dadî jay ena zilmê ma vaje gelêko pîl o Hindistanijî û gelêko qij o Tamîlî ma vaje Tirkiya de Tirkî û Kurmancî ya ki Tirkî û Kurmancî û Zazay enê çiyan ewka fehm kena. Enê çiyo qê siyasetê Amerîka yo go başî bê. Çünkü dinya adirê jay zaf o. Problemê dinyayî estê. Ena û Biden diyayişê min de fene doktorêkê baş ê. O go xeyrê jîn biriso dinya. Dinya wexto adirê jay kemî bo xeyrê jî o go biriso may ki. Heta ewro zî sey merdimê serre ameyî weçinayîş. Kovarêka Amerîka Times sey her di zî sey merdimê serre ameyî weçinayîş. Mi xo zî mi xebera înan mi çi kerde mi da. Uca çîk bala me anti, yanî gorê kovare Amerîka miyanê 4 serran de zaf apey şiya, yanî zaf zirar diya û bawerî esta ki, hêvî esta ki nê di kesî Amerîka raşt bikerî, ena polîtîkaya ciyayî, parçebiyayîşî orte ra weradî û dinya re zî, yanî polîtîkaya şerrî nê, tabî miheqeq Amerîka dewletanê bînan de yo çî esto, yo polîtîka esto, keko çî zî vajiyeno, mesela Tirkî ena zaf vanê. Çiyêk ame mi vîr ez a zî îlave bikerî, yanî Trump seke yanî xeta todî tova polîsî mesele şiddet kerdêne vatêne polîs û benî. Yanî Tirkiye û Bakurê Kurdistan de ti zanî, yanî polîsî, eskerî miyanê tecewuzan de ca genî, kiştişî, qetlîamî, faîlî meçhulî nênî muhakeme kerdiş. Yani ceza nêgenî, yo polîtîkaya bêsucî esta û seke Trump zî waşto, yani Amerîka de hêdî hêdî êna yo sîstemêk awan bikero. No nêbi, axir şi zî û a bîn zî mesela Tirkîye en zaf vanî polîtîkaya Amerîka aynî ya, yani nêbedilyêna. Trump zî bêro, Joe Biden zî bêro farq nêken, polîtîkayê ke Amerîka esta, ma gore a polîtîka, ma polîtîkayê xo virazenê. To gore yani gelo rast bî, yani her war de polîtîkaya Amerîka gore serekan nîya yani? Ya enka Amerîka ma vaje, yani ma vaje tay cira vanê gemiyêka zaf pîl a, behr de şina, o anu wazena şero istikametê xo, menfaetê cay çi bo, a heta şina. Tamam, merdim işkeno onu vajo, fakat merdim gere an ranê vajo, yani kam a gemî rameno, fikrê cî çi wo, çi wazeno, dîrokê cî çi wo. Ma vaje Biden 36 serrî senato de bi, 8 serrî wezîrtî ke, yani 44 serrî o tecrübe jê esto. Eno, merdim eşkeno ewilî vajo. Di rey rêk serokê komisyonê xebata teberî bi, rêk serokê komisyonê dadgehî bi, yani edaletî bi. Enî zaf muhîm ê. Yani ti, yani insano zanayî, zane û insano nezan. Farqê jê Trump di bellî bi. Yani Trump ma vaje müteahhid bi. Tamam, müteahhidî muhîm a, nêvano muhîm niya, la müteahhidî fehm nêkena. Yani nêşkeno, insano müteahhid nêşkeno fehm bikero çîrê siya yenê kiştişî, çîrê polîsî siyan kişenê, ma sekeri vernî ena mesela bigere. Yani enka ma vaje Türkiye de doktorê yani Türkiye ma vaje Türkiye gemiyêka, ma vaje menfaetanê xo pareznena, hetêka şina. Êku Türkiye a heta benê, çiqas meselê ma vaje Kurda ra fehm kenê, çiqas menfaetê insanê xo zanê, çiqas zanê, yani çiqas tecrübe jîn esto. Vanê mesela Tayyip Erdoğan'ı futbol kerda, ma vaje çarşî de limonata rota. Nêvana em çû pîso, yani min yanlış fehm meke, fakat eno manê enê niyo ku te edalet ra fehm kenê. Manê enê niyo ku te vanê ku dünya ma vaje homay bi seyan insan viraştê, ma gelî viraştê. Heme mafê ew kî jîn esto, heqê jîn esto. Yani ma vaje kurmancî ew tê, miyanê ortê Rojhilata Navî de, qewlê kurmancanê ma ra. Yani o kapasite eger serokanê Tirkan de çinê bo, benatê Tirkan û benatê kurmancan de problemiye ukuf bibe. Amerikayê ke de, ma vaje Kamala Harris enka hem nîmisiya seroka û tecrübe jay Kaliforniya de bibiz. Yani serokê Kaliforniyayê bî, badê joy bî ewk, badê joy bî senatorê Kaliforniya. Ne savciyê Kaliforniyayê bî verê joy, badê joy bî senatorê Kaliforniya. Yani enê çî muhîm ê, enê enka, yani dünya, ma nêwazene insanê ku serokê dinyatî kenê, yani serokê dinya de, bi wa di say, adetanê di sey ser verê joy biyarê ca. Ma wazenê edetanê 20 ma ewktê ma 20 joyê yan 2020 edetê enkay awê nayê millet ma vaj Tirkiye dünya me xortî estê hevalê jî Avrupa de estê Japonya de estê Çin de estê yani eşkenê bi dünya dir xeberî bidê. Eger tabi ku baş û qê Japonijan wazenê tabi ku başî kebo qê Tirkan û qê Kurmancan û qê Ereban û qê Farsanîk. Birêz Kanî wextê ma qediya ez wazena bi kilmî çi bikerî êr û vatêne mesela xeberan de îhtimal esto ku Trump ambargoyê ser Tirkiya imza bikero. To gore mümkün o Trump eşkeno yine çik bikero? Ya Trump zûrker o. Yani Trump eşkeno Erdoğanî bero aw ser û qe nêverdo bi Erdoğan aw boro bisimo û biyaro kê. Yani Erdoğanî zaf xetay kerdî paştê xo da Trump bî. Belkî enka merdim fehm nêkero la 10 sarî badejoy 20 sar badejoy o go Türkiye hükümetê Türkiye o go ziraran o go belli bo. Ambargo tacravanê Trumpî Erdoğanî telefonê Bidenî ke o va ewko yani to qazanç kerdo çimê to roşnî bê vanê Trump zaf zorê Trumpî şiyo. Nêza çi ez texmin kenîm tay gazeteciyê Tirkan îro min wend gazete de yani ihtimalê ku esto ez nêşkena ez nêzana la yani çi ku ez zana o insanı ku bawerî xwe bi Trumpî arda zirar diyo. O Erdoğanî bawerî xwe bi Trumpî ard o zirar bivînoy ki heq keno. Ez eşkena yê vajî. Birêz Kanî Xulam ma zaf zaf teşekkür kenî spas kenî semedê beşdarbiyayîşê to ma fikrê to ra ma zaf istifade kerde to belkî dîqat kerd ena meseleya têkiliya mabênê diyalogê mabênê Kurdan û Amerîka yani seba Kurdan çiyo ku yani Tirkî vanê heyatî û yani zaf zaf mühim û û derheqê ey de zî zaf zaf çî estî ki merdim ser o qisey biker. Bi taybetî Rojava hema zî cayê ku germ hema zî mabênê enekese û pey eneke de çi estî, diyalogî estî. Nê rojan de va yani keyfê ma hemin ame nê rojan de tay problemî vecî heyetê ke Amerîka newe ra şî Rojava de beyan kerdi diyalog dewam beno. Heta êro temsilkarê ke enekese va beno ku ma Rojava de yo weçînayîş bikerê yani semedê xo idare kerdiş nê zaf çiyê mühimî. Yani ma zî wazenî Kurdê ma her ca de pê bikerî la bê paştayîşa Amerîka zî seki nêbeno. Ma Tirkiye ser o qisey nêkerd ma Erdoğan ser o va Tirkiye zî yani hetêk ra mütefikê Amerîka ya hetêk ra paşta xo deya Rusya. Yani semedê ku heqanê Kurdan orte ra çîn bikero ma zaf weş zanê ki Tirkiye şeytanî dizî çi kena yani. Zebaniyani kedir kar kena raşt. Mesela nê zaf mühimî Amerîka kamca de monena Kurdî û dewletî ki Kurdî miyan de manenê. Ek ti müsait bî ma heftêna ma nê çiyan ser o zî qisey bikerê. Ek ti müsait bî wextê to bibo. Beno. Tamam. Ma nika to ra xatir wazenî zaf zaf ma spas kenî to re. Şewa to weş bî. Ez zî selaman re şewana Diyarbekir. Temaşekerdoğê ma ejey ewro Washington ra birêz Kanî Xulam ma siyasetê Amerîka yê dinya weçînayîşê Amerîka yo peyîn karakterê Donald Trump û Joe Biden weçînayîşo peyîn de tesîrê cinîyan, tesîrê reşikan, siyayan Amerîka de nê çî ma çira hendê ser eleqedarê Amerîka seba ma Kurdan dewletêka mühim û stratejîka ke ma bigêrê xo paşt ke û rayirê xoserî yan zî azadî rayirê xelisiyayîşê de ma mesafeyêk bigêre û ma birese armancê xo ma Kurdî. Ma emşo şima ra xatir wazenî ma birêz Kanî Xulam ra soz gurêt meseleyê zaf mühimî estî hewteyo bîn ma do ser o qisey bikere têkiliya mabênê Kurdan. Û Amerîka û serokê neweyî de. Ma nê çiyan ser û zî ma qisey bike nika xatirê şima xêr û weşî miyan de bimanêne.